بارك حسن اوباما چلو چارمین سروکی ولایتین گرتین امریکا لی چاری آبا 1961 که لی باجر هونولولوی هوای جدای بویو لی سال 1983 باورنامه زانستین سیاسی و پیوندی نیف دولتی به دزبه اینا لی سال 2008 جی حزب دموکراتان بو ایکمین جرده دیروکی ولاتی دا وەکو ڕەشپیستێک نەک تنێ دەچیتە سەر کورسیا حکومڕانیای وڵاتی بەلکو دەسەڵاتداریە پتریە گویا زەمینیژی دەکەویتە دەست پشتی 8 ساڵن حکومڕانیەک پڕی ئاریشە و کێشڤەکێش و قەیرانە دارایە ڕووی لە هەندێک وڵاتên cîhanê kirî هەڤرکیە دیروکیە جەمسەربەندیە diger روسیا دەڤەرە ئاگرینیا ڕۆژهەلاتە ناڤین پرسا تیرورê şerê azadiya Iraqê û kêmbûna hejmona hikûmeta Washington li Rojhilatê ku mezintirîn astengên li hember hukmê vî serokê reşpîst bûne lê gorî helsengandina pitiriya çavdêr û pisporan Obamayê şiya taradeyekê rewşa aboriya welatê xwe baş biket piştî 5 salên şerê sar wekû êkem serokê Emerîka seredana Koba kir û peywendî asayî kirin به انجامدانا ڕێککەفتنا ئەتۆمیا دەگەڵ تەهرانê jî êk ji destkeftên dî tomar kir li ser demê Obamay matirsidartirîn kesê cîhanê ku serokê rêxirawa terorîstî Al-Qaîde Osama Bin Laden hate kuştin lê sala 2011 buhara Erebî dest pê kir û guhorîna hevkêşa deverê kete ser mêza dandinan belê di beramber da êk ji metirsîdartirîn û dewlemendtirîn rêxirawa terorîstiya dîrokê Daeş jî hate meydanê û bê dagîrkirina çendîn bajêrên Iraq û Sûriya bû gefeka mezin bû ser asayişa cîhanê û zêdetir çarenivîs û hevsengiya siyasî û serbazî lê cîhanê beref asoyên nediyar bir careka dî hejmona Rûsya li Rojhilata Navîn bihêz kevt bê taybetî jî di dosyeya Sûriya da her wesan hevirkiya dîrokiya dê navbera her du mezhebên Şîa û Sunne gihişt radekê metirsîdar hejmongeriya Şîegeriyê bê serkêşiya Îranê û îslama siyasî lê deverê bê rêka grûpên tundrewên îslamî wekû Daeş Boko Haram berê Nusra Ensar Bêt el-Muqeddes berfirehtir bûn lê gorî hindek boçûnan jî dibît her ji ber vê yekê bît ku Barack Obama dê dimahîk rojên desthelata xwe da lê koçka spî radgehînît di dehatî da xwe boçê postên dî kandîd naket û dibêjî jî demê karkirina serokatiyê da gelek bizav kirîne bû baştirkirina peywendiyên dê navbera Washington û Moskû da belê vegerandina roha hevirkiyê dê navbera her du welatan da bûye egerê alozkirina wan peywendiyan derbarê devera Rojhilata Navîn serokê Reşpîst dibêjît hevirkiyên wê deverê bê durustbûna dewleta Felestînê êk lay nabît ji bilî vê êkê jî bizav bû veguhastina balyozxana Emerîka bo Qudus wekû madeyekê peqînê bûye û bê ji derê zêdetir alozkirina rewşa deverê hatiye wesefkirin her dê berdomiya gotara xwe da derbareyê çarenivîsê xwe siyasî navbirî ragihand bi çê awayekê berhev nîne xwe boçê postên dî kandîd biket û di bihinvedaneka dirê jî wergirît hejî diyarkiriniya roja eynî 20 kanûna duê sala 2017 Barack Obama digel xêzana koçka spî bicihêlin û beref Washington çin û xaniyekî jî bi xwe bi kirê girtiye û demê 2 sal û 6 hêvan li wî bajarê demînin heta ku kiça wan xandina xwe temam biket û dê kursiya hikûmraniyê bû Donald Trump kandîdê komariyan û êk ji dewlemendtirîn bazirganê cîhanê û siyasetmedarekê serdem bicihêlît zêdebarî metirsî û gomanên li ser hizr û bîr û helwîstên Trumpê derbarê îslamê û koçberan û siyaseta derve Washington bê çûna navbirî jî çarenivîsê reşpîstan û cîhanê dê helavîstê mînît û xewina bi sedan salên nifşekê zulm lêkirî û mehrum jê gelek mafan dê careka dî bîte ser êşiyek bû berpirsên wî welatî û cîhanê